وڵاتی هەنگاریایە سینۆرێخوا بۆ وڵاتی سوربیای رەگرت ئەو ڕەوشە ئەوارتە لە چەندێ دەڤەرێن باشووری وڵات ڕاگەهاند هەروەها هەژمارەکە پەنابەرگ و دخواستن بە قاچاغی دەرباسی وی وڵاتی ببن گرتن ئیرۆ ڕۆژە سێشەمێ وڵاتی هەنگاریای سینۆرێخوا بۆ سوربیایرە هەموو بتێل و هەستن بێدرەجە هەیە 107 کیلومتری گرت بە هەزاران لەشکرێن خۆشاندن سەر سینۆرێ ناوبووری داکۆرێ لە پیشی هاتنە پەنابەران بگرە ئەڤ خەڵەداوی یا سینۆرێ هەنگاریا و سوربیا کۆ ڤەکیری مابوو و دوهجی ئەو خالک و لە باژارۆکێ ڕۆزکیە لە باشوورە هەنگاریە هاتیە گرتن پۆلیسên هەنگاریە ڕاگەهاند ku hejmareke mezin ku gihiştiye 9,380 kes du roja duşema beriya ku yasaya girtina sînor bê cîvecîkirin derbasî welatê wan bûne. Ji alîkî din ve gore medyaya Hungarî ku polîsên welatên wan nîzîkî 9 penaberên Sûriye û 7 penaberên Efxanî berê sibiha îro girtine. Ji ber ku wan dixwastin bi şêweyekî neyasayî derbas bibin. Li gorê yasayên nehiyê Hungariyayê her keseke ji îro pêde derbasî Hungariyayê bibe derbasbûna wî dibe tawaneke cinayî û divê bê dadgehkirin û her xirakirineke têlê sînorê dibe tawaneke mezin. Ji alîkî din ve û piştî derbasbûna hezaran penaber nemsayê jî leşkerên xwe li ser sînorê xwe û Hungariyayê re belav kir. Di van rojên dawî de dîmenên trajîdîk yên bi hezaran koçberan li Hungariyayê Asêmayîn belav bûn ku hewl didin di ser Hungariyayê re derbasî nemsa û Almanyayê bibin. Piştî ku Almanya û nemsa ji ber pêla koçberan li ser sînorê xwe dest bi kontrolan kirin. Hungariyayê jî sînorê xwe li gel Serbiyayê bi temamî girt. Çavdêrê li bendê ne ku piştî girtina sînorê Sırbistan û Macaristanê krîza penaberan derbasî Sırbistanê bibe û penaber ji Serbiyayê hewl bidin û birêya Kroatya û Slovînyayê derbasî nemsa û Almanyayê bibin. Netewênî yekbûyî jî bang li Yekîtiya Ewropî kirin ku alîkariya Serbiyayê bike ku beriya zivistanê kampên koçberan li Serbiyayê ava bike. Di vê navberê de Hungariyayê li du herêmên başûr rewşa awarte re gihand. Li ser vê yekê hejmareke koçberên li wan her du herêman ketin gerêva birçîbûnê de.